Ji Beyrûtê Qeşe Nîhad Hesen, rêveberê Dêra Kurdî li Libnanê mîvanê min e. Qeşe Nîhad tu bi xêr hatî. We gelekî xizmet ji koçberên Kurd û ne Kurd re kir ku li Beyrûtê asê mabûn. Niha çend kes li cem we hene, hej rewşa wayên ku li wê derê, kesên ku li wê derê maye niha çawa ye? Dem baş, Xwedê we pîroz bike û bi rastî ên cem mane nûxwe li dêrê teqrîben 150 aîle mayî, 160 aîle. Lê her û tenê, her û tenê wek sê aîle bi min re deng kir vegerîn hatin bi derê dîsa. Nûka aîlen wek te gotî birê Dilbixwîn çûn Rojava, mazû tune û li derê jî heta nûka wek îhsaiyê Min sêr kirî teqrîben 100 xare di Kobanê û Şehba û Heleb nêzîkê wê mantîqe ne. Pelo derê jî zilzal jî çêbî. Hinek çûn heftokê 10 roja man nikanîn mazot wabî tişt wabû şînda vegerîn hatin Libnanê. Malbet hew jî niha dîsa li vir erê ne hene ku ji wana dîsa em alî wan dikin. Niko ê mane dîsa ekonom bi ter zehlê mantîqê sinaa aîlan hene. Li du ciya sê ciya hene. Li Encer hene, li Qibilyas hene, li Birilyas hene. Ê em zonin yanî ê xeberê me jê heye. Li mantîqê Eyndara, li Demûr, li Eyn Ishelte, li Beqlîn, li Demûr, li Kefer Dibyan, li Cibêl, li Şûf, li Tarablus ev no teqrîben yanî tewasulê me timî bi hin kara xizmetkarên wî derê hene em telefonê wan dikin. Hîn kesek vedigere Sûriyê qeşe nîhat? Kêm, pir kêm, pir kêm. Baş e, kesên ku ji Sûriyê vegeriyane dîsa vegeriyane Libnanê hene? Hene, hene. Di vê heftê de teqrîben di vê heftê de hatin cem me dêrê sê aîle hatin. Aha. Baş e. Hûn hûn Sê malbat hatin. Aha. Baş e, kesên ku meselen dûrî we ne, kesên dûrî dêrê ne, dûrî we ne, hûn çawa dikarin alîkarîya wan bikin? Yan jî hûn dikarin Em alîkarîya wan bikin? telefîn dêrê din dikin, em telefîn dêrê din dikin. Aha. Yanê niha meselen birokin me hene, em vê re tewasul dikin, merkezê li wan hene. Merkezê wan ê zaroka ber zaroka dielînin. Niha girtî ne. Ya jî bi rû meselen ber zaroka dielînin îbarî milet tê tê de radikeve. Em kê dibînin vê ciyê em telefînê dikin em dibên aîlak ciyê xwe hatine heye guwîn kanin bibin cem xwe. Naka hinek hene jî ji wedayê wan î xerab. Yani wana teweqa kiribî ino mehekê û umûrê hel bibin. Vê sibê me bi sûra deng dikir. Hundir sûr de heşt aîle hene. Teqrîben her rokê didiye em dengekî ji wan re dişînin. Em dibên wedayê we çi ye? Hewna netîceyê fuqarebînê kiriyê vê re tune ne. Bir û jî aîlakê mesela mantîqê ciyê bi min re got birên ya em di malkînê de xew dikin. Yani teqrîben heva wedayê milet e. Ê em kanin xwe pêgîne em cina jê re hewl didin. Ê em nikanin jî yani berî ve teqrîben heftokê aîlakê sahê Tarablus xew kiribî kurd bî. Tovilê xeber dan me, me telefîn kir, me got em ê cîkî ji we re bibînin, me telefîn birok no kir. Yanî ê em kanin ji dest me tê der hebin no. Baş e. Mesela tiştekî din kesên ku li derve dimînin cî nabînin lê rakevin. Mesela zarokên wan çawa diçine mektebê? Mekteb hene? Dibistan. No, noka tiştî tê xwestin mila qusûr efû ke. Doxê em dibînin dewletê Ereb û tiştik dibe kîjan dewletî karîsak çê dibe tovilê em dibînin hemle îxasê tê, derman tê, misteşfe tên, tiştî wek te gotî tedfî em enê xwe germ bikin tên. Rica dikim bi hezkirinê Mesîh. Hevnê em xizmetê dikinê yanê her sed hezarî yimkin 500 mere Mesîhî netên der. Hevno gî Misliman in, Yêzdî ne, xok birokê me ne ji tewaîf û gî ne. Ti cara me xizmet nekirî. Bes hetano ku cîhetik dînî ew cîhetik hizbî ne li vî xizmet wan nekir. Hetano ku em dibên derman gerek vanê ê şêkir, ê nexweşiyê pîs, ê kanser, ê daxit, ê didiyê meselê misteşfo. Heta yanê hir û misen merîk ningikî xwe pêçe xwe qutmî. Vê sibê de sê cara telefîn me kirin, me telefîn munazame etibba bîla hudûd. Ne ez nas dikim û ne ez zanim kî ye. Bes li eno însaneke ketî hir û rê hir û gerek heyetêt kurdî, zengînêt me kurdî yanê berî vê li Xezze xistin. Me dî hikûmetî Tirkiyê. Bi teyara musaade çandin di rêkê Misrê re di rêkê teyara re ino em kê herin Xezze re horikin. Xêr Kurd xwedan kê tune bin. Xêr em zanin li Iqlîm Kurdistan wextê întîxaba bî bes întîxab xelis bîn. Ricê min ji hikûmetî Iqlîm û ji ji partiyê me Kurdî û ji dewlend zengînê me ê li Ewropa dero hir û hev Kurdno li vi derê dêşin û li Sûriyê jî dêşin. Yanî hir û min bîst çîn Efrînê Li wir derê fesayê li dest dîna ser milk ya zêtûnê wan wî ke viqasî sedî bidin. Di du hir û gundî kaxê bi carqa ketin. Belê. Kurd in. Belê. Yanî em exbarê dibîsin em dibên vê mileto ê didî mesela li vir derê yanî ci tune ji wan re. Me erdek kirê kiribû, me muxeyemet ji wan re çêkirina, me tê kirino, vê zarokino bixwînin. Yanî hevna dî îhtiyacê vê miletî. Rast. Gelekî spas. Qeşe Nîhat Hesen. Xwedê te pîroz bike û ez we spas dikim her carê hûn dengî me digihînin alemê yanê vê mileto muhtac e hûrê. Belê gelek spas Qeşe Nîhat Hesen rêveberê dîna Dêra Kurdî li Libnanê ji Beyrûtê.